Serdema fikra mîtik serwer ra em dibêjin serdema mîtik ango serdemekî temamî bi xeyalan tê îfade kirin. Serdema herî dirêja mirovahiyê jiya ye. Bi milyonan salan serdema mîtik hat jîn. Aliyê wê teqlîdê yani mîmetik zîdetir li pêş e û bi hîsên heywanan yên teqlîdê ra nav hevdû de ye. Ji vê serdema ku bi milyonan salan berdewam kiriye ra serdema mîmetik tê gotin. Mîmetik Piştra, fikra mîtik pêşket. Ew bi giranî heqîqeta serdema neolîtika jorîn û mezolîtikê ye. Miqabiliyeta wê ya civakî, civaka klan û qebîleyan e. Kedîkirina nebat û heywanan di esasê xwe de şêwazê çand û jiyaneka nû dibe îfadeya vê serdemê. Fikra mîtik, fikra mîmetik û hîsên heywanan derbas dike. Temamî bi xeyalan tê îfade kirin. Di mirovan de fikreke sembolîk pêş dikeve. Di aliyê fikrî de ji heywanan cudabûn çêdibe. Fikra simgeyî tenê xisûsek însanan e. İnsan di aliyê fikra simgeyî de ji heywanan cuda dibe. Di fikra mîmetik de sembol nînin, tenê teqlîd heye. Teqlîd fikreke ya na tê nîqaş kirin. Dibe ku di heywanan de hîş heve, lê ew ne rewşekê fikrê ye. Bi vî awayî fikra serdema mîtik simgeyî ye.